Yê bizavê diket ew hizra di mêşkê wî de bi praktîk cêbecê biket. Mawê sê sala heza karên mîkanîkî û karebayê bo çêbûye. Fayiq Sûrçî hez diket karên cêwaz biket. Xelkê qeza Akrê ye. Belê bo mawê sê sala ye li qeza Sêmêlê li Duhokê dijî. Debara jiyana xwe li ser sexbêrî û dirûstkirina amîrên yariya û motorên kargeha û karên mîkanîkî diket. Çi cihên taybet jî nînin kar lê biket. Ev cihê niha lê yê hevalê wî ye. Ev e bo wê qaîde û qaîda sehneya binê wê. Ew asinên niha dete ber êk yariyek e bo parka Sêmêlê ya giştî, dibêjinê Crazy Dance. Beşek ji xelkî jî dibênê dîsko yan yariya bêjingê, çunke mirov wekû bêjingê di nava vê yariyê de dihên û diçin. Wekû bîroke û fikir û hizir min ê hene û elhemdulillah şiyanîş min ê hene. Înşallah ez ê vê lehbê yê dest pê dikem karê min de û heke nemirin sax bin mawekî kurt dê bînin ka dê lehbeke çawa çêkem ciyawaziyeke gelek ferq ji dahênanê dî geleke dahênanê hene û bes ev dahênane ez ê kem gelek ciyawaz e. Du heyv û deh rojan kar li ser vî amîrî kiriye. Qonax qonax bi keresteyên havêtî yên înayn û lêk dayîn ji bo merema dirustkirina yariya kirêzî dans. Ê bes bes û dê piştayê bom bilinkey. Piştî hemî parçe lêkdayîn di nava parka giştî ya qeza Sêmêlê Duhokê hate danan. Kontrola wê de yanî ew jî hemî ji dahênana te ye? Kontrol xir dahênana min e. Em şêsekê. Kerem ke were vêrê. Têçûyê giştî nêzîkî 25,000 dolaran bû. Di binyat de ev yariye ji dervey welatî eger bihête hawerdekirin nêzîkî 120,000 dolaran e û pitir. Evel çend amêreka pêk têt. Yekem învêrter e û li ser qatiata. Ev învêrtere ji têt heta teqrîbey deh hîsanê ji bi sivirinîtin. Ti hekima destê te de. Tu divê serîh key, tu divê batî key heta 140 sur'et mena hey. Şeyhel sîhê çilê heta sed û çit hok yanî dîv dilê te. Saloxetên ew yariya fayiqê çêkirî pitir in ji ew ên biyanî, wek bo çep û rast ev yariya zivrî û gerentiya sed û sedê ji layê silametiyê ve didetin. Nêzîkî du sala ye kar pê dihête kirin. Û yekem car wekû têst zarokên xwe kiribûne di vê yariyê de û heta niha çi kêşe neçêbûyne. Ev asne şêlman e mê hînay mê kiriye le'eb. Wekî dî jî em behsî hindek tiştê hey de em tê de bikeyn. Mîsal mator berî nû ku ez tapê wê kehrebayî bû min ê çêkirdi wî jî her nefsî debil heway şol biket. Û ya mihîm ji xirî mihîmtir ez behs kem vê le'bê rast û çepê hene. Yanî şit rast biçit û bi şit çep jî biçit. Û şêp her du re her sê rexa jî bilind bit ne bi du rexa bi tenê. Û wekû dergê wê derge jî di wextê têne dayexistin her bi zebrî hewayî dergê me kirdîne tematîk hewayî. Wekû mîkanîk û hendese ew elhemdulîlah me xirb xwe ya destê xwe min a çêkiri û ez piştrast im setê set zemane deyn bo asine bo birxiyata bo her tiştekî tiştek gelek kualîteke berz me ya çêkiri. Li Parka Sêmêlê xelk mişe çine di vê yariyê de, dilxweş in ev yariye hatiye danan wekû pêtiviyek bo nava vê parkê. Muhîmiya wê geleka muhîm bî. Xelkê Sêmêlê bêzar bî ji va le'bê dikevin. Le'beka cidîd û destê gencekê Kurd bête çêkirin hosa û vî mesrefî meblexê pareyî lê day û erzaniyê jî bo erzaniyê geleka erzan e. Ev le'be zêdeyî hediya silamet e û çi ew cê war kurî navê ku dînîn çi di navbera vê le'bê û ya dî de nîne. Wekî hîn bînin le'beka zêde xweş e û. Xelk mişeyê tê de di nav de û hemiyê tê de ne. Baş e wala ya wê tên şên rabin pê ve bi Quran zîrek in. Ez û Fayiq çûyne di vê yariyê de. Tiştê serencrakêş bi tenê du caran çûye di nava vê yariyê de û û hejê naket. Yekem car min biçûkê xwe destpêkê têst min bi eyalê xwe ya kire. Destpêka vê le'bê bi eyalê xwe min her le'bek min girê de ez têstê bi wan dikim rastî. Tu çend car kete de? Bi xwedê ev e duemîn car e. Wî jî bername min hebûn xwest nayê me le'ba de. Ez hejê nakim. Ê tu hejê nakey? Ne ez hejê nakim. Te çê kiriye tu hejê nakey? Ebeden. Huner Reşîd, Rûdaw, Qeza Sêmêlê.